Belê bîneran taben êdî Joe Biden bû serokê Amerîka taben CNN, CN yani gel ev kanalên zembelahên Amerîka û kanalên ku mîzdaqiyet heye. Taben Biden heta nû ke çaverê van kanalên zembelahên medya Amerîka dikir ku ew bû serketina wî rabigihînin. Heke ji xwe serketî bû her kesek dizanî. Lê piştî wan serketina wî ragihandî ev e ku bêguman teqlîd e li Amerîka. Êdî Joe Biden jî xwe wekû serokê Amerîka ragihand. Lê Trump dibêje Hêdî işte waye min 70 milyon deng bi dest xistine. Gelo ma Trump nedît ke Biden jî 74 milyon deng pêtir bi dest xistine ji wî zêdetir. Berhal li ser van pirsan taybetî jî guhartin û veguhartinên piştî niha ku bi taybetî jî meha êk 21 meha êka sala dahatî wê Biden biçe qesrê îtir yasa û rêsayên Amerîka ne kes neşê li qesrê xwe heşar de weke Trump diyar e gelê heş qesra spî dike. Doktor Heval Xalî çalakvan û pizîşkê pisporên dilî, pisporên dilî li North Side in Tiyot li Atlanta li Georgia digel me ye. Doktor, pisporiya te jî gelekî heskar e bo vê rewşa niha. Ne wisa ew rewşa niha em tê de. Taybetî li Amerîka û bi taybetî jî Trump tê de. Trump dibêje Yanî bi dilê wî nîne dibêje ez qebûl nakem ev peyama Joe Biden ku wekî serokê Amerîka hatiye hilbijartin. Gelo çi li destê Trump tê? Trump jê çi bike? Êdî peyam hate ragihandin di navendên çapemeniya Amerîka de her dinya pîrozbahiyê lê dike. Gelek spas em hatin ser qenata we dibêjim yani li vir Amerîka qanûn heye ne bi destê Trump bêje meselen ez naxwazim reîse çêbim û ez nabidim Biden yani ne ser kêfa wî ye li vir Congress heye û Senate heye û qanûnê Amerîka destûra Amerîka dibêje yani muxtê mesela haya kê werê lazim e ji White House derkeve û Biden were û em jî gelek kêf xweş in yani dibînê na şeraya Amerîka hemû derketine no Biden reîs binê xelk Biden ne seh gelek Trump jî pêre ne bes niha fêm dikin zane eno yani ev qanûnê Amerîka xutê Hillary xesirî ew jî jî derket yani negot ez ew jî qebûl kir yani roja duwa yani ev teştek tarîxî ye û ne distê Trump de ye bêjê mesela ez qebûl nakim yani ew ne ne pêrê quwet hew. Baş e Doktor Heval. Heke li bîra te bê tê serdemê şerê serêkaniyê heke Trump li tarîxa Kurdan negihiştibe babû. Trump bi hezaran mîla li me digire. Eger Trump şandê nezanîbe herba alemiya yekê duyê Kurda li Normandî beşdarî neke piştevaniya nekê reşxwe Kurd muzehiyê van herba bûne. Başe ma Trump ji tarîx û yasa û rêsayên Amerîka nagehît bi hon pê dagiriyê diket. Dîtina te alternatîvek heye, baweriyek heye, hêzeke din heye. Yani Trump mişkilek wî cemî heye yani biya kesek nake û ji kesekî jî napirsê jî yani niha wek bêj reîsê Amerîka cem te hene meselen advisor bêjin xelk dikare ji wa pirsê bes Trump adetek cemî heye ew ser kêfa xwe tarîxê diedilênê şerh dike yani ha mêzê Covid 19 yani em mişkila me Amerîka em reqem yek çêbûna Covid 19 ne biya dextora dike ne biya ulema dike nefs şî dijî bi tarîx rew dike xutê kurmanca bi seraheten yani gelek me êşan Trump yani xutê ji rojava derket û Erdogan re şteglî û got em eno em xutê û hes kir xutê kitaba Bolton got eno kurmanc ala tu bazdin. Yani tiştekî ev gelekî pîs e ser peşmergê me got Belê belê doktor em dê ngevê jî ki lê ew wekû tarîx wekû têgihiştina Trump bi hes kir. Gelo eke Trump her îsrarê bike li qesrê be. Koçka spî bi cih nehêle. Alternatîf çi ye? Emrîka dê çi lû bike? Aya par ew ew kesên zêrevana koçka spî dikin wê bi zorî bikene derê. Henî dê çi bête kirin? Yani eza Trump navê ji qesrê derkeve yani wê Secret Service roja xutê meha pênca January de wê wî derxên yani ne ne bi kêfa wî ye yani ev ne tiştekî dikarê Trump qerrêne ev qanûnê Amerîka diqerrêne. Yani cem el vir qanûn heye û ev destûr û constitution heye ev tiştekî gelek muhim e. Û Republic jî na hêdî hêdî jî meselen vî tiştî dieyidênin Biden re yani mesela heqê Biden. Belê doktor yani ev encamên hatiye ragihandin ev netîceyên hatiye ragihandin ku Biden serokê hilbijartiye Amerîka ye bi ya te ew edilên ku Trump behez dike ew îtîrazatên Trump hene dikarin dişên ku vê serketinê nehêlin an derencaman bigorin tewazinê bigorin? Ê gelek sab in ha meselen îza Biden meselen 270 birbû meselen bes beledek tenê birbû sab bes Biden çêbû çê çar beled birine zêdetir ji Trump yani niha meselen ez li Georgia me Georgia ala tûr Republican e bes ev ewel car ji wextê Clinton nûka çêbûwa yani demokratî yani gelek sab e tu bêjê meselen tu dikarî bi xeyrênê niha meselen beledek di do xem nakê bi ne çar pênc beled zêdetir biriye Biden. Belê doktor tu li Georgiayê taban Georgia ez barim 15 an 16 meqa tene barhal dema me giring em behsê rewşa welatê xwe bikin êdî ew mişkîla wan ne muhîm ya ew ya giring ew e Biden derçû Biden baş Kurdan nas dike. Taban li ser rewşa Rojavayê Kurdistanê. Şandiyê taybet yê Amerîka bo rewşa Rojavayê Kurdistanê dest ji karê xwe berda. Ev pêşhatên ku li Rojavayê Kurdistanê Cêm Cêvirî tu dizanî Cêm Cêvirî gelê caran rexne li rolewî te girtin. Heta mêvanekî min Doktor Mehmet Abbaseke tu nas bike li Teksas goteyeke Cêvirî nebaye. Niha Kurd li Rojavayê Kurdistanê xwedî sîstemeke federalî bûn. Ew hemû erqele dirust kirin. Dîtina te dê li wê rê rewşa hête guherîn. Yani ez bêjim Biden gelek baş e ji kurmanca re ne çima Biden ne mueyedê Erdogan e yani tarîxê Biden gelek muehe ji kurmanca heta ji vî tarîx jî xwe tê muqabele pê re kirin got yani tiştê bi kurmanca re çêbû Rojava gelek xelat bû yani ser 10,000ê me mirin bû xatirê çi navê hicûmê Daeş kirin û Amerîkiya re jî rabûn niha wek Amerîkî vî ştî zanin jî û Amerîkî li vir xisûsen herê ku dê li Amerîka pê jî navê kurmanca tiştekî pozîtîf çêbe yanî yanî gelek hiş kurmanca dikin û dixwazin reîsekî kurmanca arîpir bike û xwe dibêjin birkî Biden yanî gelek tiştek baş ji me re kurmanca Rojava li Kurdistanê hemûkî çêke. Taban belkî belkî yanî mumkîn îtir hîviya ser mumkînê gelek ev zehmet e di siyasetê de lê em behsê waqeyê û tecrûba bikin. Taban tu dizanî daxuyaniyên Biden li hember Serkomarê Tirkiyê gelekî dijwar bûn li vê dawiyê gelekî dijwar bûn. Berovajiya Trump û Trump sê mehên din jî Serokê Amerîkayê wê li qesrê bimîne heta 21 meha êk ya 2021 a navzanim. Kewata dîtina te desthilata Trump danîne ka û geley tiştan bike berovajiya xwastekên Biden be bo Biden bibine ser êşe? Yani niha tu tiştê piştî sehê ve te bibînê Trump mişkila wî gelek tir ji Biden e. Niha mişkilê Trump gelek hene. Îzan Trump seraset mesela xilas bû gelek mişkilê bi tax re hene, gelek mişkilê wî bi qanûn re hene. Yani tiştê wî hemû wê derkevin. Ez dibêjim yani siyaseta ya ya dervê Amerîka ne gelek muhim e ji Trump re niha. Niha difikirê bi hundir û mesela niha tiştekî muhim e tijbîrakê Georgia ceme di do senator heye meha yekê em ê întîxaba wa bikin îze îze çêbûn demokratî jî demokratî wê senet bimînî yani ha tefkirê Republican hem jî ne Trump a tefkirê we senet bigirin yani îze Republican senet xesirî ê çêdibê demokratî raêset û kongres û senet birin yani quweta we kamil çêdibê. Erê erê erê. Rast e ji ber ku li Kongresê tê gotin ku demokratî gelek bihêz in vê carê jî. Belê diktor, taben careke em ê zivirîne ser rewşa deverê, tu zanî dever di guhertin û veguhertinan de ye berdewam. Taybetî li Rojavayê Kurdistanê heta vê gavê jî tehdî li ser in, metirsî li ser in. Her çar alê nû hatine girtin, tu dizanî yanî berdewam grûpên çekdar ji aliyê din Tirkiyê, ji aliyê din nizam kî gefên operasyonên nû ku Erdogan cardin li Rojavayê Kurdistanê dixwe. Dîtina te li van guhartinên li qesrê çêbûne. Gelo fêlen vê carê bi awayekî konkretî dê stop bikin Tirkiyê ku careke din weke Serêkaniyê Efrînê neke? Yan berjewendiyên wan dê gehne wî astî ku bêjinê tu jî here? Ez ê tê bîra te xwe tê bi şikla Rojava çêbû Republican û Demokrat. Hemû romal kiriye. Bes mişkila reîsê Amerîka ne bi Kurda re bûn. Vê carê Biden bi Kurda re ye jî û Kongres jî û Senat jî bi Kurda re ye. Yani tiştekî niha ez dibêjim wê tiştekî baş me re çi ye. Bes zanê siyaset yanî tiştekî sab e gelek hemû tu fêm nake jî. Niha Biden tişta hinek dibêjin Amerîkî ye belkî çêneke jî. Yani em nizan heta mêzên be tiştê muhim carekî niha wê çêbê hingî xelkê Amerîkî didê Trump rabûn nefsê jî xwe tê Biden jî xelat bike ji didê jî wê rabin yani ev niha belkî Biden tiştê dibêje wê bike jî. Nabe yani nawe qem insanekî wek Trump bê meselen tiştekî bêje û nekê jî. Ez dibêjim Biden insanekî fehman e û biaqil e û gelek em kef kêf xweş in jî yani reîsê me çêbûye. Seraheten em serê me bilind bên hal Amerîka em dibêjin yani berê wek bêje em tirsin bêjin wek Trump reîsê me ne niha em dikarin serê xwe bilind kirin bêjin em vegeran wek em yani em Amerîka yani wek em beledekî alemî çêbûn yani vî tiştekî em gelek kêf xweş in vir Amerîka jî. Belê doktor, tabat Biden peywendeyeke gelekî dûr û kûr heye gel serkirdatiya siyasî ya Başûrê Kurdistanê jî. Gel Serok Barzanî gelê cara seredana vî kiriye di gelek qonaxan de serokî seredana Koçka Spî kiriye. Lê eger em behsê Rojava bikin ji ber ku tu ji xelkê wê rê. Taben Kurdan niha li deverê divê tenê parastî bin ji ber ku welatên serdestên deverê gelek qels in bi wan destkeftiyên Kurdan ku hene. Her demekê bi wan derfet pelkeve dê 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 Kurdan na fîr'an bikin mîna serdemên berê. Yanî hîviya Kurdan ew e ku Amerîka weke berê weke bo nimûne de 20 heta 30 salên derbasbûyî careke din Kurdan her çawa bît li devê van maran biparêzin. Dînata li Rojavayê Kurdistanê hatina Biden heger çi nebe, alîkar ji çi arastan jî de nebe, gelo wê rêgir be li operasyon û li teheddî û li tedaiyeka dî? بصراحة ez gelek yani ez tiştê ser ser واقع Rojava ez nizanim bes ji te re bêjim te li vir Amerîk vir vê carê kurmancî li vir Amerîka gelek. Bi întîxabata şixulên yanî niha kurmancî zêde bûne gihane bikî 100,000 li Amerîka û mentiqeyê em tê de diayîşin jî wek bêje wek Georgia, Texas ke mentiqeyê nav gelek kurmanc meselen vot muhim e meselen fikrê meselen Georgia eyn dikin bikin 3-4,000 kurmanc meselen ê Georgia çi bo demokratî bi 3,000 vot. Yani ze kurmanc bihawlin dikarin mesela kongres yekî mesela eyedê kurmanca çêbê û birkî vî tişî em dikarin kurmancî xwe li Kurdistanê Rojava jî alîkarî wa bikin yani. Niha ez wek dibêjê xwe ez seh ji Rojava bes ez wek dibêjê ez American Kurd im yani. Yani ez cinsiyam Amerîkî ye û yani ez dihawlim vir Amerîka tiştek bikim bo ez dikarim tiştekî ji Kurdistanê jî bikim jî. Bes tu Amerîkiyekî Kurdî ne wisa êdî dilê te li Kurdistanê ez bawerim. Ji ber ku Kurd Diktor, yanî Kurd ciyawaz li netewên deverê hemiyê. Her netewekê li vê deverê timet Kurdam seriya tiban û kehel yaban. Lê kesekî Kurda baxa xwe ve girêdayî nîne. Ev e hikmetek e. Kes nizane bû wisa ye bes heye. Tu jî wêku Kurdek yê vêrê Kurdekî Emrîka ez bawerim tu gelekî bi hêrsî li welatê xwe. Muhîm îro Biden ser ket. Gelê Kurd bara pitira Kurdan wisa hesab dikin li li di çarçovê tecrûbên digel Trump de êdî kesek hatkiye Qesra Spî Ew hêdî hêdî aram bûne, dilê wan xweş bûye. Kewate tu weko pisporekê dilê jî tu nabêjî, tu nabînî ev ji aliyê tenduristiyê vê jî tiştekî baş e? Wela dibêjim yanî xwe ez niha ji te re bêjim te meselen seh ez li vir im li Amerîka me bes ez jî ez hatim vir laci im jî û gelek Kurd jî hatin vir wek refugee ne û gelek Kurd jî misilman yanî ev 4 salê Trump her roj ser laca diştexilî her roj ser misilmana diştexilî yanî gelek tişt ser me dexit kirin. Yani ez fêm nakim çawa hinek kurmanc li vir Amerîka întîxab kirin ji Trump re vê election re. Ma eno Trump çiqa ji me re ne baş bû. Hem em misilman hin em lacin hem Kurd in jî. Ez dibêjim wek şexsek wek wek Biden yanî ji misilman re baş e, ji ecnebiya re baş e. Ev jî dikarê fêde ji me re bike jî mesela li xwediyê herê mesela çitê ecnebiya re çêke mesela li Kurdistanê ew jî dikarê fêde ji Kurda re bike jî. Bes ez zanê siyaset tiştek sab e yek fêm ke. Em nizan heta niha de Li vir mişkile gelek li Amerîka mişkile hene. Heta Biden dikarê mişkilê Amerîka bi hilênê Covid 19 nizam bize bigihê wextekî dikarê bijî yanî birek zênê ser Kurdistanê û Tirkiyê û Iraqê va tişta vî hev ne esasiyetê wî ne tenha. Ena zanê me vir. Bes Doktor Joe Biden siyaseteke arîq e. Joe Biden nêzî 50 sala siyasetê dike. Sînator bûye, 8 salan cêgirê Serokê Amerîka bûye. Ev kabiraye bêguman têgihiştineke baş heye bo çawakiya îdarekirina Krîzan rewşê henî bi dîtina te ya bi sanayê nîne gelo Biden hêdî hêdî li ser rewşê zal be? Niha wek ji te dibêjim te mesela her roj niha li Amerîka 100,000 şexs bi Covid 19 dikevin û ser 1500 dimirin. Yanî hê mişkile li Amerîka heye. Heta dibêjim vî tiştî bi helênin Ne dibêjim Amerîkî musteed in yanî gelek siyasetaya derve re biştexilin. Yanî ev tiştê ne yani em xuya dikin li vir yani em dazin tehawilên em Covid 19 bigirin heta nû em fikirin ka dervê Amerîka çi mişkile ye. Belê gelê spas Doktor Heval Xalîl çalakvan û nûjdarê pisporên dilî li North li Georgia ew jî keyfayî hatike Biden serketiye. Gelekî spas bi hêviya wextekê xweş borînî şefeke ev ê ser ekranê ha ahengan digerin tu dibînî. Gelek spas.